Cotkarên navçeya Sûrûcê ji bo pereyê zêde yê avdaniya çandiniyê daketin kolanan û bi dengê bilind neheqiya li hember xwe diqîrin. Li navçeya Sûrûcê dewlet ji bo her donimek avdaniya pembo 2900 lîre werdigire û cotkar ji vê yekê nerazî ne. Bi sedan cotkarên Sûrûcî li navenda parêzgeha Rihayê li pêş saziya karên avê ya dewletê DSİ'yê kom bûn û tabûta ku li ser cotkarê Sûrûcê mir li hatibû nivîsandin li pêş wê saziyê danîn ku bihayê avdaniyê diyar dike. Zulm dibe heqareta 3 milyon donimekê re heqaretê mezin e, zulmê mezin e. Em hatine vê derê, em dun yek were deyr dime deqake dilemişke. Çar yandaş werine mîne ji televirê bê yel her li mala xwe. La em hatine çi? Em hatine çi yanê ez fehm nakim e. Em hatin yek were bê bawa wellahî her ne mal em derdî we em e düşünmüş bine. Em e çözümekê bibîne temam. Em avê xwe naxwazin bira erdî me bibin, bira erdê wan bê. Hek erdî me 3 milyara mezin erdî me wan bê avê wan jî me nagereke bira ji xwe re bijînin. Bay êr zêdetir e ya. Tedî donim 3 milyara biye. Araplara olmuyor. Bir şeyler Araplara olmuyor ki. Hep Türklere, hep Sürüşlü, hep Sürüşlü. Hinek cotkar jî dibêjin dewlet di navbera navçeyên nişteciyên wan Kurd û Ereb cudakariyê dike û bi van bihayan nikarin çandiniyê bikin. Cotkar daxwaza kêmkirina pereyên avê dikin. Derdê me avê me bihay. Avê me 3 milyon e. Mesela normalde heyranê 500 e. Yani em seba avê hatine vêrê ye. Avê me yani son derece bihay 3 milyon 3 milyonî me jî normalde pirî bihay. Çiftçi miriye, çiftçi perişan e, seba viya viya sürücü rê ketin. Hatine vêrê em derdî xwe millet re açıklamış dikin. Me bira erd ê xwe bin em avê we jî naxwazin. Em êr diwan Em erd bê. Erê bira avê ne. Erê em avê naxwazin. Saziya karên avê ya dewletê DSİ ji bo sala 2025 biryar da li navçeya Sûrûcê ji bo donimek avdaniya pembo 2900 lîre ku dike 80 dolar, ji bo donimek garis 2175 lîre û ji bo donimek ce û genim 1160 lîre pere bê wergirtin. Cotkar dibêjin eger pereyê avdaniyê neyê kêmkirin dê çalakiyên xwe berdewam bikin.